Çekdarên dagirkeriya Tirkiyê û li herêma Efrînê bi kolandina gir û şûnwaran bi armanca lêgerîna xezîneyên veşartî û şûnwaran berdewam in. Peyamnêrê Efrîn Post got ku milîsên Lîwaya El Muntasir a dagirkeriya Tirkiyê li girên gundê Omero navçeya Reco ji bo lêgerîna şûnwar û xezîneyan bi armanca bazirganîkirin û bi qaçaxkirina wan li derveyî welêt dikolin. Endamên milîsan bi alavên gerîna zêr û bildozerên ku ji Tirkiyê hatine anîn ji bo karê kolandinê li cihên hilbijartî yên li derdora gund û ber bi gundê Komreşê ve bi kar tînin. Kolandin ne tenê li navçeya Reco ye. Di mijdara borî de jî çekdarên Feyleq Eşşam a dagirkeriya Tirkiyê li gundê Beradê navçeya Şêrawa bi firehî kolandin û lêgerîna xezîneyên veşartî û bi taybetî li zêr geriyan û piştî ku Heyat Tehrîr Eşşam ya ku parêzgeha Idlibê li bakurê rojavayê Sûriyê kontrol dike, alavên kolandinê ji wan re peyda kirin. Ji dema dagirkirina herêma Efrînê ji aliyê artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê ve, nêzî 60 şûnwarên dîrokî û sih mezorgeh û şûnwarên olî hatine wêrankirin û talankirin. Û di daxuyaniyeke berê ye Serokê Hevbeş ê Desteya Şûnwaran a Efrînê Selah Sîno de hatibû ku tenê di sala 2021 ê de 15 şûnwar û gir bi otombîlên giran hatin wêrankirin û talankirin. Doh çarşemê û li gorî zanyarên Efrînpost çekdarên polîsên sivîl ên dewleta Tirk a dagirker tevî endamên îstixbaratê Tirkiyê di 26 ê Mijdara 2021 an de welatiyekî û hevjîna wî bêyî zanîna sedeman hatin girtin. Li gorî agahiyan welatiyê bi navê Cemal Cemîl Memo 35 salî ye ku bi navê Bavê Şivan tê naskirin, ji xelkê gundê Dargirê, navçeya Mabatê ye û bavê du zaroka ye, ji cihê kar li salona berberê ya mêran li Dewara Newrozê ya li navenda bajarê Efrînê hate girtin û veguhestin cihekî nediyar. Her wiha ev dewriya welatiya bi navê Tolîn a sîh salî ye û hevjîna bavê Şivan e, ji cihê kar a salona berbera jinan de li derdora nexweşxaneya Cîhan li taxa kevin a bajarê Efrînê girtin û sedemên girtina wê û hevjînê wê ne diyar e. Ji aliyekî din ve berî du heftiyan milîsên çekdar ên girêdayî dewleta Tirk a dagirker Li bajarê Babê welatiyê bi navê Ehmed Ezîz Ello yê ku piştî çar salan ji koçberiyê vegeriyabû gundê xwe revandin û ta nuha nenase li kîjan deverê ye. Roja Pêncşemê, Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş termê jineke Sûrî li kampa Holê li rojhilatê Hesekê dîtin ku ji aliyê çekdarên nenas ve hatiye kuştin û tê texmînkirin ji şanên Dewleta Îslamî DAIŞ be. Jêderekî ewlekarî li kampê ji North Press re got ku piştî nişteciyan asayîşan agahdar kirin, asayîşan termê Duha Îsmaîl, temenê wê 35 salî ye, li beşê pêncan ê ku ji bo Sûriyan destnîşan bûye dîtin. Wî her wiha got, Li gor gotina kurê Duha Îsmaîl, çar kesên rûpoş bi çekên doşke û tifingan ketin konê wan, pêşî lê dan û piştre jî bi çend guleyan diya wî kuştin. Du roj berê, penoberê Iraqî yê 35 salî Îmed Xemîs El Ebdullah ji hewldaneke kuştinê xelas bû, piştî ku gule li milê wî ji aliyê çekdarên nenas ve hat teqandin. Ku tê texmînkirin ji şanên DAIŞ'ê be, li beşa yekem a kampê ye û meha borî jî du penoberên Iraqî di kêmtirîn 24 demijmêran de bi çekên bêdeng hatin kuştin. Di dawiya çiraya paşîn a borî de asayîşê li kampê karî 14 kesên ji şanên Dewleta Îslamî DAIŞ'ê bigirin ku kuştin di hundirê kampê de pêk anî. Li roja duwazdehê heman mehê Şanên girêdayî DAIŞ'ê derbasî nav dezgeha pêşwazîkirinê bûn û hejmarek ji penoberan gulebaran kirin. Di encamê de Serokê Encûmena Iraqî û penoberekî din hatin kuştin û hejmareke jin jî birîndar bûn. Di vê salê de kampa Holê bû şahidê gelek kuştinan ku piraniya wan bi guleyan û çekên ferdî yên bêdeng hatin kuştin. Zêdetirî 90 kuştî li kampê ji destpêka sala 2021 de hatine tomarkirin ku piraniya wan penaberên Iraqî ne. Kampa Holê ku bi qasî 40 kîlometran li rojhilatê Hesekê ye tê de 56,950 kes ji 15,500 malbatan di nav de. 2448 malbatên kuştî û girtiyên biyanî yên DAIŞ'ê hene ku ji nêzîkî 60 welatan hatine. Bi zêdebûna nirxê elefa sewalan nirxê sewalan jî kêm dibin û cotkar di peydakirina dermanan de gelek zehmetiyan dibînin. Li gel belavbûna hin nexweşiyan di nav berxên biçûk de wek nexweşiya El-Himma El-Qulaiye. Piraniya kesên ku sewalan xwedî dikin û wan dikirin û difiroşin, di bin wan rewşan de di bazirganiya xwe de dixisirin. Çimkî nirxê kîloyekê ceh li Dêra Zorê gihaya 1600 lîreyê Sûrî û ka 900 lîreyî û kapik 1150 lîreyê Sûrî ye. Di gel ku kêmbûna baranê jî bandora xwe li ser nirxê sewalan heye. Li bazaran ji ber kêmbûna kirîn û firotinan liv û tevger gelek lawaz bûye. Li gorî buhayên bazareke gundewarê Dêra Zorê nirxê pez di navbera 200 û 400 hezar lîreyê Sûrî de hatiye tomarkirin. Buhayê pezê sax yê 50 kîlogramî bi 350 hezar lîreyî hatiye tomarkirin.